Doskî Azad ew gencê 23 salî yê regezê xwe guhartî bi destên birayê wî tête kuştin. Evê bûyerê di nava xelkê Duhokê û torên civakî de reng vedana xwe hebûye. Rêkxistiyên mafê mirov û civakê sivîl û jinan vê çendê bi tawan û têkdana azadiya kesûkî didin diyarkirin. Dil êşaneka gelek a mezin a peyda kirî heta bû ev regezêt wekî wan jî veciniqîneka çêbûyî em dibînî di nava sosyal medyayê de nava torê komelayetî de tirseka peyda bûye ve çunke ev mirove li hemî civakayê te ne bes civakê me yê Kurdî de lewra jî em bi tawan qelem deyn ji ber çi çunkî ev e carê berî her tiştekî mirov e. Ev ca çi regez bî çi cûrê regezî bîtin tişteke Xwedê wesayê xuliqandî bo çî şinîka wekû endamekê xêzanê bişêtin bi destê xwe cegera xwe wekû regezekê cuda ji wê xêzanê nehêlîtin tiştekê gele gelekê em bêjîn yê metirsîdar e di nav civakî de ser hilde deve. Mirovan renge kesekî hormonatê wî zêdetir bin yanî ev rûdana hatiye kirin. Heta digel komalgehî dabû nerîta nehête ya gunca jî nebîtin lê divêtin xwendineka dî bû hebîtin yanî komalgeh serpirasîtin yasa serpirasîtin êkem tişt dije yasayê yanî naçe bîtin haletekî wisa bête kirin ya duyê jî divêt komalgeh rast e komalgehekê îslamî ye komalgehekê daxistiye bes divêt mameleka cudatir gel van rûdanan bête kirin û û ev kesê tenê parastî be ji ber ku tişteke ne ne wana bi heza wan e belku xulqandina wan yan hebûna wan çêbûna wan bi vî rengî bûye. Ji bo bizanîn dawî zanyarî li ser vê bûyerê li polîsên Duhokê gehiştiye kîrê? We çi zanyarî li ser wî kesî hene yê kuştinkirî? Polîsên me tîmên polîsê taybetmend yên belgên guneha polîsê nehêlana gunehbariya dest bi lêgeryanê dîvçûnê kir û gehiştine cihê ev tawan lê hatiye encamdan li gundê Baboxkê. Piştî lêgeryaneka maweyekî dirêj şiyan termê evî gencî bibînin û diyar bû ku bi guleka demancê hatiye kuştin û laşê wî hêlaye li wêrê. Di nûke de yanî li dîv gotinên dîdevana gotinên şahida Birê her bireyekî wî ev tawan encam daye ku birê wî ji derveyê welatî hatiye di nava Iraqê û nava Herêma Kurdistanê de û ev tawan encam daye û dîv de xwe berze kiriye û fermana girtinê li dîv bendê 406 ji yasayên sizayî bo tometbarê bo kuj derketiye û di noke de yê daxwaz kiriye li Rêveberiya Polîsên Parêzgeha Dihokê û li Dadgeha Vekolînê li Dihokê. Li parêzgeha Duhok yekem car e bûyerek bi vî rengî rû didet û civakî sersurman diket. Ev e jî bo wê yekê vedigerîtin, civak hêşta girtiye û ji çarçovê xêlekî derbas nebûye. Selam Balayî, Dengê Emrîka, Duhok.